Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'du. Îro jî em qesîde ji qesîdê Melayê Cizîrî gorî taqet û wus'et û karîna xwe em ê ji we re bixwînin û şîrove bikin. Ev qesîde jî ev e. Heyf di qeyda xak û gil bit arifê çalakî ruh. Dê mucerred bit ku pertew dit ji new ew pakî ruh. Qeydê xak û gil nebit, da bê hîcab û perde bit. Mislê bedrê carînan têxit xusûfê xakî ruh. Bêje heyf e. Yazix e. Mixabin e. Ne di cih de ye. Arifê ku ruhê wî çalak e zîrek e. Ew arifê ruhê wî qabilê îstîdad û teraqiyê di seyr û silûka tesewufê de ye. Ew arif xwe bêxit di bin qeyda tiştên cismanî de xwe bi axê girê bidit, xwe bi heriyê girê bidit, tiştê suflî ve xwe mijûl bike. Heyf e mixabin e. Lewra ew ê ku rihê wî zîrek çalak ew her tim dixwaze pêş ve biçit, her tim dixwaze teraqiyê bikit, her tim dixwaze meqamatên seyr û silûkê qeta bikit, qesda wusûlê dikit. Kesê qesda usûlê kir xwe bi madiyata ve girê bide, tiştê cismanî ve girê bide, heyf e û mixabin e. Lewra madiyat nahêle ruh teraqî bike, nahêle ruh mesafa qeyd bike, ruh ji zîrekî têxit netîce îtîbarî île. Vêca qeydê xak û gil nebit, da bê hîcab û perde bit. Eger xwe di bin qeyda xak û gilê ve nehêlit, diqene bê perde, bê hîcab bimînit. Ew meqsûda xwe nêzîkî hev bibin, perde di navbeyna wî û meqseda wî û xoşteviyê wî de nemînit. Mislê Bedirê carînan têxit xusûfê xakî ruh. Wek heyva Bedirê carna dikeve xusûfê de. Ewr dikevin ber. Ax dikeve pêşiyê. Dikeve xusûfê de. Ha, rica eger ku ev tiştên maddî, ev tiştên kesîf, ev tiştên basît bi kesê arif ve bimîne, bikeve di qeyda wî de an ew xwe pê ve qeyd bike, xwe pê ve girê bide, wek vê heyîva ku dikeve xusûfê, ew jî hêdî rohnaya xwe nika bidit, pertewiya xwe nika bidit, şu'leya xwe nika bidit, teraqiya xwe nika bike, va meqamatên henê, va miqamatê seyr û sulûka xwe nika qetex bike. Şem'ê ser nûr nadirit, ger ew nekit perhîzê dil. Zewqê cama eşqê naket ger neket îmsakî ruh. Find rohnayiyê nadê eger ew nava xwe paqij neket. Kesê cama eşqê, berdaxa eşqê, şîşeya eşqê nevexwit ew nika îmsaka ruhê xwe biket. An nexwe Ew îmsaka ruh nekir, zewqa cama eşqê nika bixwe. Zewqê ji cama eşqê nika bike. Eşq jê re Bêmane tê. Zemankê çira hebî. Kovka çirayê hebî. Fitîla nava wê hebî. Ew kovik mirov paqij dikir, ew fitîl jî mirov daweraft, serê wê mirov meqes dikir, rihnawa wê geş dikir. Di hev însanê di seyr û silûkê de jî lazim e nava xwe paqij kit. Lazim e nava xwe paqij kit, îmsakê ji tiştê maddî bikit, gil û abê ax û heriyê bikit diqene teraqiyê bike û bikare va meqamatên henê pêş ve biçit. Bi dil bi tayek nêrgizan de nazikek terwende de. Gul dikin teşbîhê xaran xes û xaşakî xaşakî ruh. Her xes û xaşakî ruh. Dil tak nêrgiza yekta bide. Bila nazik bit, bila terwende bit, bila cûvan bit. Lewra gula dike wek stiriya xiş û xaşak, qirş û gelaş, tiştên nebaş. Yanî tu di riya seyr û silûkê de yî. Murşidkî bigire bila ew murşid zana bit. Bila ew murşid alim bit. Bila ew murşid meqamatê seyr û silûkê bizanit. Bila ew murşid seyr û adabê seyr û silûka te bizanit. Bila te pêş ve bibit. Bila te rê bibit. Ne eger tu dil na ehlan bidî pêşiya niho jî derbas bî her xeş û xaşak Wê wê gulê bikin wey xara lê bikin. Wê wê gulê ji gulîtî danin. Çendî ku tu gul jî bî kesên ne rast wê te ji gulî danin. Tu dibê qey îro ji me re gotiye. Maalesef dîsa maalesef. Te hew dî hema camêrî derket got ez şêx im. Got ez murşid im. Got ez xelkê dibim. Ser ya heq. Ser çava ser sera ema. Lazim e madîkê te hebe. Lazim e ilmikê te hebe. Çîlekiya te hebe. Xebatikiya te divê seyr û silûkê de hebe. Ev seyr û silûk hene kesê bêxebat dest xwe nehêxistiye. Kesê ev meqamatên hene bi dest xwe nehêxistine. Ya hema hat zemanê me wile hat ev jî dezenfeksyonek hat çi dibêjin ji rêketina me ye. Çawa însanî nezan bê bêje ez ê te li meqamatê manewî rê vebim. Ez ê kevim pêşiya te te bi dereceyê alî ve rê vebim. Ev hene şaşîkek mezin e. Şaşîkek mezin e. Ew însan bila ewilê xwe perwerde bike. Ewilê bila xwe rêve bibe. Ewilê bila xwe tercîh bike. Wek vê çira me niho gotî bila ewilê imsakê tiştê madî ew bike dikare bikeve pêşiya hinek dî. Efendim min ilmik ledonî heye ev batil e tiştî gotinê batil e gotinek ne cihê xwe de ye. İnsan tişta maseayê ve timik tesebê wî nînin. Femen yamel misqale zerretin ew emel misqalê zerre jî be wê bigihê. Da emanet dibina ehlan nedî. Yek dî de bûrandiya. Camê eşqê pakê ruhanî tuhûra batine. Ê nenûşî her wiha ma heta ebed napakî ruh. Cama eşqê. Eşq rendeşa qelbî ye. Eşqa manewî rendeşa qelbî ye. Cama eşqê berdeqa eşqê vêca dibêje pakê tuhûra batin e. Batinê te paqij dike. Yê nevexwarî heta ebed napakî ruh dimîne, ruhê wî nepaqij dimîne. Lazim e mirov vê muhebeta henê li cem însanek layîq, babet, însanek musteheqê vî îşî Bîr û baweriya mirov lê bê, mirov li cem rûne, mirov seyr û silûkê jê fêm bike, daqene mirov bikeve riya heq de. Heyeta keyf û kemê bêkeyf e, keyfa arif e. Dê bimînit ger nebit naçarî bi tiryakê re. Heyeta keyf û kemiyet yanî keyfiyet û keymiyet. Bê keyf e yanî ew ji me re ev netî ew nika derheqê vê de baxivîn. Keyfa arif e, keyfiyet keyfa arifî ye. Gorî me her kes gorî meqamê xwe, her kes gorî zanîna xwe, her kes gorî meqamatê xwe jêhatina xwe telaqî dike. Heqîqet cem heqîqetê ev nînin yanî keyfiyet û kemiyet haşa cenabê Xweda re nînin. Dê bimînit ger nebit naçarî bê tiryakê ruh. Ne ne ruhê naçar bimînit lazim e vê tiryakê vexwit. Vê tiryaka eşqê bi ser xwe de bike. Dê bi gulzarê cemala sebzepûşan wê çi ket? Ê di mehrê de ne bi dil pare par e çakî ruh. Yê di mehrê de di eşqê de dilê wî parçe parçe nebîbit. Wê çi kir gulzara sebzepûşan nêv melaîketa de di gulzara wa de sohbeta wa de di meqamatê wa de wê çi îşê wî heye? Lazim e ev dil di eşqê de bibit pare par ne hema cilî Cibel xwe kiriye ez hat me rûnişme û temam me her meqam qeta kirine. An min kumikê da serê xwe min rihê xwe berda min ev îşê henê bi yew her bi ye tiştik welê nînin. Tiştik welê nînin. Gulzara sebzepûşa lazim e di mihrê de dil bibe pare para Şêx Bihûşe. Ber ji can derrakeyek rewşenter û wala divêt. Sûretê husna muqeddes da bikit îdrakî ruh. Ca ji berî canê jî darizme derrakek hebit, îdrakek hebit, zêde îdraka derrak bit. Gelek tişta bizane. Bilind bit. Sûretê husna muqeddes da biket îdrakî ruh. Da bikarit îdraka sûretê husna muqeddes, wê husna ezelî, wê husna ebedî diqene bikarê îdrak biket. Ew derrake nebit, Ew derrake te nebit, sûretê husna muqeddes nayê îdrakkirin. Husnê hub anî wicûdê, eşqa eslê alemê. Ger xeberdarî ji sirra kunt û kenzen guh bidêr. Da bi sed tewrî beyan kit maneya lewlakî ruh. Eger tu ji sirra kurt û kenzen mexfîyen guhdêr bî, xeberdar bî, guhê xwe bidê bi sed tewrî mesela lewlake lewlake lemma xeleqtul eflak diqere ez ji te re beyan dikim. Belê di nêv ehlê tesewufê de hedîsek qudsî meqbûl cem we heye. Xwedê Teala gotiye Kuntu kenzen mexfîyen, ez gencîneyek veşartî me, feehbebtu en u'refe, min vî ku ez bêm naskirin, fexeleqtul xelqe, min mexlûqat xulq kir, liye'rîfûnî, da min nas bikin. Avêje eger tu ji vê sirra vê hedîsa henê xeberdarî guhê xwe bidê, Bi sed tewrî ez ê ji te re beyan kim, mana lewlake lewlake lemma xeleqtul eflake ev jî dîsa di nava sofiya de ev gotina henê muteber tê qebûlkirinê. Lami'ê sirra tecellî ser bi tora dil didit. Debtî naket wê mecalê 100,000 eflakê ra. Lami'ê sirra tecelliya îlahî ser li tora dilê min didit. Çawa tecelliyê li tor û sîna da, tora dilê min didit. Wextê Lami'ê husna ezelî ket ser, tecelliyê bi ser dilê min kir, debta wê nayê kirin. 100,000 eflak nikarin debta wî ruhê bikin, çalak dibit wê teraqî bikin. Bi ji her du îlanên te dê min toqê gerden kir medem da me her bêtin tebessim wek gula dehakî rox. Yîlan vê dide Tirkiye mana mar e. Her du keziyên te yên wek mara Min kir toq li bi gerdina xwe aland. Min gerdina xwe bada, min kir kemer. Da her ez tebessum bikim. Wekî gula dihak. Ev dihakê ku Newrozê de hîkaya wî tê xwendinê. Çawa Gunce gula gunce yani ew gula hê nebişkivî binê wê girtiye wek heçku kemerek lê hatiye girêdan. Vedibit hêdî hêdî tebessum dike vedibe gul geş dibit. Ez ê vê keziyê te nêvtanga xwe alînim da ez jî bibim gunce û ez geş bibim tebessum bikim hêdî hêdî vebim. Yani ez ê pê wê teraqî bikim, ez ê pê wê geş bibim, pê wê gîlanê te, pê wê keziyên te, gêsûyên te yê min li bedena xwe şidandî, ez ê pê we geş bibim. Cewherê husnê eda Tenha dibit meqbûlê teb. Ger ne seyqel dit bi nûrê eşqê wek hekkakî ro. Filan kes xetîb e. Zêde zanib axivit. Ştexaliya wî ecaîb e. Ev husnê eda a gotinê, cewherê gotinê tenê Nabit meqbûlê teb'ê her kesê. Her kes jê fêm nake, hejê nake. Lê ger ne seyqel did bi nûrê eşqê, eger ne pertew bidit, ne ronî bidit, ne bi celê bi nûra eşqê, wek hekkakî ruh. Wek hekkak, hekkak ew Tiştekî heye zêringer zêrê xwe pê ve dibin dihekînin ew zêr dibiriqe. Çawa ew zêr bi wê hekakê dibiriqe lazim e bi eşqê ruh bibiriqit, eşqê pertew bidit. We îlla husnê edaa gotinê tenê kafî nayê. Cewherê husnê eda Tenha dibit meqbûle tab. Ma dibit sersebîlê sual e. Dê bi vê endaz û terzê kî dibit sihrî helal, bi vê endaz û terzê kî gotiye sihr helal e. Ger ne bala tab bit wek pehlewan çalakî ra. Eger tab'ê wî bala bit wek pehlewana bit nexwe ev sihr helal. Nayê gotinê. Bilbirim avê tu wê lêbarî kir qewsê şevîn dê bidit ber gezmeyan bê sûcî ew sefakî re. Dilbirim avêt, rimik avêt dilê min wê lêbarî kir qewsê şevîn ew qewsa taliya wek şevê reş ew qew jî lêbar kir. Dê bi dit ber gezmeyan û da ber gezmeyên çava awirên çava awir li pey awira da ser min. Bê sûc ew sefa kir. Bê sûc werbikir. Ewa ku ruh diherikîne, ewa reha dibit, ewa sefka ruha dikit, wek xwînê birêje welê lê dikit. Ew ê wan bikir. Rim bejna dilberê ye. Rim bejna dilberê ye. Qewsên şevîn birhên reşê tarî ne, birhên reşê wek şevê ne. Û gezme awirên çavan in. Bê sûc ez kuştim. Şehsuwar îro kemend avête qelbê avêtine qelbê melê. Şehsuwara îro kemend avêtina kemenda wan nêvçîrvan tavêjin nêvçîrê digirin. Avêtin qelbê min wan şehsuwara avêtin qelbê min bigirin qelbê mela cez bikin cem xwe bibin. Bendî nakin xeyrî fitraka ta sed fitrakî re. Lê belê kes nika min bigirin. Bendî nakin nika min bigirin. Xeyrî fitraka ta sed fitrakî ruh bên ew nika min zebt bikin me bînin cem xwe me bigirin me bidin pişt xwe me ji xwe re bikin nêvçîr. Xeyrî ku tu min bikî nêvçîr. Belê. Ev qeder me karî em bibêjîn, ev qeder li Karaway Şêxê Xanî gotî nûbareya tifla wextê behsa ezmanê xwe dike dibêje kes kes etabê li min nekin min ji kesê deyn nekiriye ne mustear e milkê di min in ne mustear e min ji keskê deyn nekiriye milkê min in ev qada ji min hatiye. Vêca hêvî dikim ji musteîdan herfan negirin. Yanî qusîra me çênekin. Em jî li qusîra hevdu negerin. Damleke em ji vê behrê stand. Ez hêvî dikim gelek heval derkevin bi kepça, bi quwa, bi sitila, bi cerika, bi awanên cuda cuda ji xwe re jê bigirin û bibin û bibidin me jî û em tev de jê îstîfade bikîn û bimînin di xêr û xweşiyê de înşeallah.